Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrafil enbiya vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwişk û birat rêzdar, Remezan bi hemî herekat û sekenatê dixwe be, bi şev û rojê dixwe be. Ya tijî xêr û bêr û bereket e. Ji wê bereketa Xwedê Teala nazil kirî et heyva Remezana pîroz de ku em rojiya bigirîn û her îbadata îbadetek û perestinek û sunneteka hebitin berî Remezanê û di Remezanê de jêk ferqin gelek. Yanî xêr û ecrê wê muzaef dibitin. Zêdebarî vê çendê ev fitra em dîn û zikata em dîn û di gel vê çendê ev Qur'ana nazil bî di heyva Remezana pîroz de ya nêzîkê wê û xêra wê geleka mezin ku şeva Leyletul Qedr e. Bi xêrtirîn û meztirîn û bihatirîn û qedirtirîn heyv ku Remezan e û şeva heyva şeva Leyletul Qedrê ye. Şeveke xêra wê bi hezar heyvan e. Şeveke xêra wê bi emrekê zelamekê emrê wî 84, 83 sal bitin. Di hedîsa de hatiye Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behs kir ku ummeta min ku emrê wan kêm e miqabilî ummetê berî me, berî me hezar sal, 500 sal, du sal, 200 sal, sed sal bîn û zêdetir bîn. Rabbil Alemîn ev kerema zêde digel me kir ku şevê Leyletul Qedrê mirov çêt her sal emrê xwe tecdîd kitebe, xêra xwe zêde dikitebe. Sureteke xas bi navê Suretul Qedr hatiye xarê. Allah Teala kerem kiriye gotiye, Bismillahirrahmanirrahim Inna enzelnahu fî leyletil qedr Me îna xarê. Ev Qur'ana henê eva ne wekî çi kitaba û kelama ku kelamê Xwedê Teala ye di şeveka geleka bi qedr û qîmet de. Ve ma edrake ma leyletul qedr tu çi zanî ya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem an ey bisilman ay ey mirov kan ev şeva henê çend de bi qedr û qîmet û biha giran e. Xwedê Teala gotî, Leyletul qedrî xeyrû min elfî şehr. Şeva bi qedr û qîmet û baha xêra wê miqabilî hezar heyvan e. Boçî? Gotî, Tenezzelul melaîketu werruhu fîha. Di wê şevê de melaîket têne xarê. Jimareka zêde ya melaîkete têne xarê. Werruh ku Cibrîl aleyhîsselam di vê şeva hinê de ew jî nazil bitin. Yanî tu şevê ji salê carekê bi şevê Şeva Leyletul Qedr Cibrîl tête xarê aleyhîsselam. Werruhu fîha biîznî rabbihim min kulli emr. Di vê şevê de qedera wê şevê heta sala bihêtin hemî nazil bitin. Kî dê zewicitin, kî dê miritin, kî dê nacih bitin, kî dê saqit bitin, kî dê te ser dinyayê. Ev tiştê tenê xird nazil bin. Lewma ferz ser me em dua bikîn ku care gotî Dimayika me serbaşiyê bitin û xêr û başî bête rêka me û şer û xirabî ji me dîr bikevitin. Tenezzelul melaîketu werruhu fîha biîznî rabbihim min kulli emr selamun hiye hetta matla'il fecr. Ev şevanê şeveka bi selamet e ya xêr û xweşî ye heta elind elinda fecrê derdikevitin spê de têtin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem behs kiriye û gotiye, Men qame leyletel qedrî îmanen ve ihtîsaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî. Nîna bisilmanek rabite qiyamuleyla şeva leyletel qedrê. Rabî eve bi xwe dua bikî, nivêjekê bikî, nivêjê cimaetekê re hebin bikî, çil mizgeftê an li malê xêrekê bikî, her zikr û tesbîheka tesbîheka hebitin tu bikî, bila ne îla şevê xirekê, nîv saetekê, saetekê, du saeta. Te îman pê hebitin ku Xwedê Teala ev kerema û qedrê daye mirovî û tu hesab kî ev qedr û qîmetê henê, ev zehmet û te'ba henê xêr û ecr bo te, ev gunehê di berî hingê te kirîn Xwedê Teala dê hemiya jê bitin. Ev gunehê di biçîk mirovî kirîn Xwedê Teala hemiya dê jê bitin. Men qame Remedane îmanen ve ihtîsaben gufire lehu me teqeddeme min zenbihî yanî qiyamul leyl ne bes wê şevê tenê hemî şeva tu rabîye ve û min zimnihim terawîha jî bikî ku ev jî dikevine di bin ve Xwedê Teala di gunehê di mirovî di berê hingê jê bitin. Xêreka mezin e ya ezîm e ku mirov jî dest nekitin. Dêka me Ayşe radiyallahu teala enha pisyarê ji pêxemberî kir got ya Resûlê Xwedê eger min zanî şeva Leyletul Qedr kî şev e ez bi xwe çi bêjim ya baş e? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî bi xwe bêje Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahümme inneke efûun Xwedayê min û tu yê efwê. Tuhibbul efwe tu gelek heş efîkirinê dikî fe'fu ennî tu min efî bikî. Geleka fer em vê dua henê bikîn. Geleka fer em jî ê ku dua fîkîn da Barî Teala li esmana, esmanê bilind ew ji me efikîtin. Ev şevanê kengî ye? Diristayî nehatiye zanîn nika kengî ye. Gelek qewl û hedîs û tiştê ser heyl eser. Bes yê şemiya meztir ku Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme î'tîkaf deh şevê dumahî de dikir. Î'tîkaf yanî mala xwe, halê xwe dikire mizgeft, tişt mizgeftê dernediket. Her deh şeva gel rojê wana heta Remezan xilas be da li wêrê mînitin. Û Cibrîl tihate xarê eleyhîsselam û digel pêxemberê Quran dixwand û Quran pêxemberî bo dixwand heta Quran di şevê Remezanê de hemî xitim dikir. Û sala dumahîkê ji emrê xwe pêxember sallallahu aleyhi ve sellem du car rikî Qur'ana li nik Cibrîlê xwandî eleyhîsselam. Gotî feltemîsûha fil eşril ewaxirî min Ramadan yanî bi xwe dehkê dumahîkê bi xwe vê şeva henê bigirin. Di rîwayeteke de dibêjin feltemîsûha fîl witrî yanî di 21ê, 23ê, 25ê, 27ê, 29ê bi xwe hasil bikin van şevê tenê ji destê xwe nekin. Û ya ji hemiyê meztir ku şeva 27ê ye ku ew şevê behrabtin ulema li ser wê muttefiq in ku şeva Leyletul Qedrê dikevte di vê şeva henê de û heta dibêjin ev kelîma henê selamun hiye heke tu bijmirî kelîmatê di vê sureta henê ya surete Qedr ev hiya henê ku behsî şeva Leyletul Qedrê ye dikevte kelîma 27ê de mana wî şeva 27ê ew şeve ye eva gelek ev qedr û qîmet. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat da bo ummetê diyar kir kanî bi diristahî şeva Leyletul Qedrê kî şev e. Hat sekirê du mirov yê bi cire çûyn. Îna pêxemberî gotî ez hatim da bo we bêjim kanî kî şev e filan û filan ev ji uslûbê pêxemberî wê çi ca nav nedigotin. Heke ê dît ba mirovekî hosa ye an yê xirab e an hindek tubetê neyê baş yê li nikey de bijtin boçî filan mirov tosan in. Yanî bi nekîrê digotî ne bi merîfê. Îna gotî filan û filan cire çûn. Careke dî ew tiştê min zanî Xwedê Teala ji bîra min bireve û bilind kir. Belkî xîrawetê de hebitin, gotî dehkê dumahekê bi xwe re bineve. Û fi'len jî kişîna em bi xwe şevekê re bineve heke deh şeva rabîn, ev e xêra deh şeva gehişte me. Ev e gelek Quran me xwend, gelek dua kirin, gelek zikr û tesbîhat kirin, gelek nivêj kirin, gelek dilê xwe paqij kirin, gelek rondik barandin. Ev e hemî tesîra xwe ya heyî. Ev şevê tenê ku şevekê şevê zêde zêde mezin in û van xêrê tenê û van hesenatê tenê û van berekatê tenê em ji dest xwe nekîn. Û destpêka suret Ed-Duxan jî Xwedê Teala pê sînê dixtin û behs dikitin, Hamîm Wal-Kitabil Mubîn Inna enzelnahu fî leyletin fî leyletin mubareketin inna kunna munzirîn. Yanî şeveka geleka bi qedr û qîmet de ku şeveka tijî xêr û bêr e. Xwedê Teala behs kiriye ku em ji vê şevê ji xwe nekîn. Duayê xêrê û başiyê em bi we dikîn hîn ji bo me bikin û ji Rebbê Alemê dixwazîn ew me bigihîn te şeva Leyletul Qedrê û xêrêt me tê de zêde dikitin û gunehêt me bixefirînitin û gerdenêt me û bînerêt me û deybavêt me û sex û miriyêt me hemiya ji agirê cehenimê azad kitin. Me bikite şemalkeka geş her bo me û bo xeyrê me jik. Ku em başiyê nîşayê ku du bidîn, destê ku du bigirîn, ji xirabiyê dîr bêxîn. Û Xwedê xêra we ji mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemin.